Bismillahirrahmanirrahim. Gelê xwişk û birayê hêja, panahiya Xwedê vê carê ji dê behsê hedîseka dîkin ser meznatiya qedrê peyva tewhîdê, peyva La îlahe îllallah. Babê Hureyreyî, Xwedê Teala jê razî bit, dibêjitin Pêxemberî got eleyhî selat we selam, Men helefe feqale fî helfîhî wellati wel'uzza. Her kesekê sîn xwar û di sînda xwe de got bi Lat û Uzzayî ku ev e du sanemêt muşrika bîn. Bila vê henê çi bikitin? Pêxemberî got eleyhî selat we selam, Felyequl la îlahe îllallah. Bila bêjit La îlahe îllallah. Eva henê jêbirin û kefareta vê sînxwarina ev xeyrê Xwedê Teala ne. Ve men qale li sahibîhî û heçiyê gote hevalê xwe, Teale uqamirke, were das qumo ez û tu qumarê li gelêk bikin, felyeteseddaq bi şey, bila xêrekê bikitin. Bila xêrekê bikitin. Gelî xwişk û birayê hêja. Hindî kesîn xwarine Mezindeynana wî tiştî ye wê tu pê sîn didixwe. Bêje ev çenda henê, ev mezindeynatina henê, ev tenê bi nav û saloxetêt Xwedê Teala dirust e. Ev xeyrî nav û saloxetêt Rebbil Alemînî ev e şirk e yan kufr e wekî Pêxember dibêjit eleyhî selatu weselam di hedîsa Ibn Umerî de. Heker ew tiştê tu pê sîn didixwe ji xeyrî Xwedê Teala wekî ser ezmanê te ketibiten, Ev hanê şirka biçîk e. Belê heger ew tiştê tu pê sîn didixwê, tu mezin bibînî wekî mezinatiya Rebbil Alemînî, ev e şirka mezin e û Xudanê xwe ji dînî derê dixitin. Xwedê Teala me jê biparêzitin. Vêca çi mifa di vê hedîsa henê de ne gelê xwişk û birayê hêja? Hindîke peyva tewhîdê ye, peyva la îlahe îllallah e, Kefaret û jêbirina gunehan e. Bo wî kesî ew ê ev xeyrî Xwedê Teala sîn bixwedin. Heger carekê bo nimûne tu xelet bî, te bi xeyrî Xwedê Teala sîn xwar. Mubaşir tîv re bêje La îlahe îllallah. Ev peyva hinde mezin. Herwesa ev hedîse bo me hindê diyar dikitin ku hindîke sînxwarina bi xeyrî Xwedê Teala ne Ev e şirk e. Şirka biçîk e heker wekî ser ezman bitin, ne mezin deynatina wî tiştî bitayê mirov pê sîn didixwit. Heker ji xwe mezin deynitin, wekî Xwedê Teala neûzûbîllah, eva henê şirka mezin e. Bija çê nabitin tu pêxember sîn bixwê, eleyhîsselam, çê nabit tu bi Ke'bê sîn bixwê, çê nabit tu bi serê bavê xwe sîn bixwê, bi serê deyka xwe, bi gora şehîda, bi serê nizanim fê, bi gora vî ev hemî çê nabitin gelê xwişk û birayê hêja. Quran êkiş saloxetê Rebbil Alemînî ye, dirust e tu pê sîn dixwê. Her wisa bi nav û saloxetê Rebbil Alemînî hemî dirust in tu sîn bixwê. Gelek cara di nav me de berbelav e gelê xwişk û bira. Dê kesek bêjitin ez êzdî bim yan ez fillah bim heke ne wisa bit yan ez cihî bim heke ne wisa bitin. Pêxember eleyhî selat we selam ya di hedîseka sehîh de dibêjitin heçiyê sîn bixwit ku li ser dînekê dî bit ne ji ser ne ku ji ser dînê îslamê. Yanî bêjit ez fillah bim yan ez cihî bim heke ne wisa bit. Pêxember dibêjit eleyhî selat we selam heker ne wisa bitin wekî ew dibêjit ew yê li ser wî dînî ye. Bêje pêdivî em hişyarî ezmanê xwe bin û ev peyva henê gelek gelek mezin e. Heta Ebdullahê kurê Mesûdî Xwedê Teala jê razî bite dibêjitin, Eger ez bi Xwedê sîm bixwim direw, min pê xweştir e ez bi xeyrî Xwedê Teala sîm bixwim rast. Çend peyveka giranbiha ye. Dev hindek mirovên nezan ve belkî bêje çawa vî bi Xwedê Teala sîn xwar direw û bi xeyrê Xwedê Teala sîn naxwetin rast ji. Çinkî sîn xwarina bi xeyrê Xwedê Teala şirk e. Belê sîn xwarina bi Xwedê Teala û direw eve mesiye û guneh e. Şirk gele mezintir e ji gunehê. Deybavên me bav û bapîrên me bû me digotin Hindeka di berê de net wêriya eb qebrekê sîm bi xwe direw. Heke gotibanê ka bêje bi çemkê malxerabî yan ji gora filan kesî evê li nav gundê wana de bi qedir ewî net wêriya. Ewî nediwêriya pê sîn bixwe. Her wesa ev hedîse henê bo me hindê diyar dikitin. Bo jêbirina guneha mirov guhdariya Xwedê Teala dê bi çi tiştî kitin? Ev dijî wî tiştî. Bo nimûne demê sînxwarina bi xeyrî Xwedê Teala şirk bit, ê xêra dijî vê şirkê çi ye? Tewhîd e. Demê qumar, mezaxtina malî ed neheqiyê de bitin, Xwedê Teala emir kir bo jêbirina vê gunehanê gotî xêrê bike, mezaxtina malî ed heqiyê de û hosa pê de here. Her wesa eve bo me hindê diyar dikit daxwazkirina bo gunehê guneheka dî ye. Wextê te got birayê xwe were da qumarê bikin eve xwe ji bilî ku guneha qumarê eve te gunehek kir. Her wesa zivirîna ji gunehê wacib e. Ev hedîse bo me hindê diyar dikidin. Demê tu bi nezanînî ve bikevit xeletiyê de yan ji ezmanê te xelet bitin, her divêt tu li Xwedê Teala bizivirê û tewbekê ji wê gunehê yan ji kefareta wê gunehê ka çi ye tu bidê. Rebbil Alemîn ezmanê me hemiya rast bikitin û vê peyva heniya hinde bi qedir bo kefaretê û xeyrî kefaretê ji em berdewam bi kar bînin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.